شاندا سەرۆکاتیە ئەمەنداریە گەشتیە ئەنەکەسێ سەردانە خۆجەهیە دێرگێ چل ئاغا گرکێ لەگێ دکر ji bo taybetmendiya girkêlegê serokê Enekesê Berêz İbrahîm Birro imzaya xwalwî bajarokî dida. Hemed Alî bavê Nado serokê xwecehiya Enekesê li Dêrikê projeya çawabûna emzeyan diyar kir. Bajarê Dêrikê tev çaxê xwevanê ê gunda û ê taxên Dêrikê. Ev çaxên me ên heyî wê kom bibin û em ê helwesta encûmenê û îstîmara em ê teslîma bikin wê herin gund gund bigerin û hêviya me ew e hewalatiyên me kesên me ên bajar û gunda da me re alîkar bin komkirnava emza. Berêz Mehmûd Mela endamê serokatiya emîndariya giştî ya Enekesê wiha nerîna xwe bi Kongrê Cînêfiyê nerxand. Ya me de wê hemû pêkhatê di hinderê Sûdî de wê behsa wan nabibe û doza Kurdî wê bigihê ji dozekî cîkî bilind birastî. Milletek qewmiya Kurd qewmiya di duayê di hinderê Sûdî de wê behs bibe û em mütefailin qediya Kurdî bêhilkirin di hinderê Cînêfê de. Serokê Enekesê Berêz İbrahîm Birro giştbîn bû Kongrê Cînêfiya Siyan û hêvî dikir ji millet berê xwe bidin xalên tomarkirina emzeyan li deverê. Em karibin alîkar bin bi şanda xwe li Cînêfa Siya amade bibe û em karibin pêşkêşî Ban Ki-moon Serokê Umma Muttehîda û dîmistora yek û riayeta van danûstandina dike û hin cihetê dinî duwelî em karin dengê milletê xwe bigînin ji bo giringiya danîna pirsgirêka milletê Kurd di Sûrî de li ser masaya Cînêfê. Tinek heye ku li Cînêfê dema rûniştinê de jî nedûre ku Enekesê li wê derê wekû xwe pêşandanekê bike piştgirî ji va imzara û şandar ku derbasî Cînêfê bibe. Ev proje li cimo heye Berê aniha wek Encûmena Niştimanî Kurdî me ji nûneretiya encûmenê li Ewropa xwastiyê karekî bikin di demê tê de heger 25 heyvê be yan çend rojekî piştî wê be dema Kongra Cînêfa Siya li dar keve dikaribin xwe pêşindana bikin dengê xwe bigînin wan xelkê hazir dibin hejmarek mezin ji ragihandinê û li Kongra Cînêfa Siyê teqdiye bike hazir bibe em dixwazin yanî milletê me Kurd yê li Ewropa ew jî bi erkê xwe rabe û karibe alîkar be mere wek çawa dihundir de yanî milletê me vê zehmetiyê dikişîne vê dema gilkê xerab de û hîn karin ber xwe bide û bimîne ser xaka xwe em dixwazin xelkê me li Ewropa jî alîkar bin û karibin xwe pêşindana amade bibin ji bo alîkarî bi şandameyî hundirê Cînêfa Sê de. Mebest û arman ji komkirina emzeyan li gor nerîna Enekesê tê wateya piştgirî ji şanda Kongreya li Cînêfê Siyan û hişyariyê bidin Ban Ki-moon û şanderên navdewletî dîmistora li ser kêşadoza Kurd li Kurdistana Sûrî. Berzan Hesên Girkêlegê Ark.